Do şandeya Konferansa Yekrêzî û Yekhelwesta Kurdî civîna xwe ya asayî li Navenda Encumana Nîştimanî ya Kurdî li Sûriyê ya li bajarê Qamişloyê li dar xist. Di civînê de mekanîzma xebata hundirîn hat nîqaşkirin û erk li endaman hatin parvekirin. Di civînê de nêrîna Kurdî ya hevbeş di dan û stendinên qonaxa bê de hatin nîqaşkirin. Beşdaran destnîşan kir civîn wê her demekê werin lidarxistin, nîqaş bidomin û nêrîn li gorî armancên gelê Kurd werin yekkirin. Wekî ku hûn dizanin di nava şerekî giran de di serî de bendava Tişrînê di pêvajoya berxwedaneke dîrokî de ev konferans hat lidarxistin, ji beşên din ên Kurdistanê jî nûner tevlî bûn, dîsa dilê hemû Kurdan li vê civîna yekrêziyê û yekhelwestiyê lê da. Konferansa Yekrêzî û Yekhelwesta Kurdî li Rojavayê Kurdistanê di 26 ê Nîsanê de li Qamişloyê bi kedeke mezin hat lidarxistin. Encamnameya konferansê ji raya giştî re hat ragihandin. Di encamnameya konferansê de rola şandeya Kurdî di dawiya daxuyaniyê de bi vê hevokê hat îfadekirin. Konferansê biryar da ku di zûtirîn demê de şandeyek hevbeş a Kurdî ava bibe da ku li ser bingeha pêkanîna vê dîtinê ji bo rastiyeke siyasî bixebite û bi aliyên peywendîdar re dan û stendinê bike û diyalogê bike da ku bigihêje naveroka wê û mîsoger bike. Her wiha belgeya nêrîna siyasî ya hevbeş jî ji konferansê derket. Wekî du beşan hat dabeşkirin û di bin her beşekê de xalên cuda cuda hatin îfadekirin. Di beşa yekem de di warê giştî Sûrî de daxwaz di bin 15 xalan de hatin rêzkirin. Di beşa duyem de jî di warê daxwazên Kurdî de 11 xal hatin rêzkirin. Şandeya Kurdî di çarê Hezîranê de ji raya giştî re hat eşkerekirin. Li gorî daxuyaniyê Şandeya Kurdî wê di çarçoweya encamên Konferansa Yekrêzî Yekhelwestiya Kurdî li Rojavaya Kurdistanê de peywendî li gel desthilata Şamê aliyê navneteweyî û Kurdistanî daniya. Em ê îro ji hevseroka şandeyê û endamê şandeyê bipirsin gelo şandeya Kurdî çi kar meşandine û meşandina çi karan daye ber xwe. Bernameya me dest pê dike.